Yanî wefatê Mam Celal xisarek mezin e. Ne tek bo Yekîtî, bo tek Başûrê Kurdistan, bo tevayî gelê Kurd xisarek mezin e. Heta ne tek bo gelê Kurd jî, bo gelê Iraqê, bo gelê mintiqê jî xisarek mezin e. Çunke kesayetiyê wek Mam Celal, serokê wek Mam Celal zû bi zû dernakevin. Eger Mam Celal derket, ew netîceyê xebatê sala ye. Tecrûbeyeke mezin wer, zanabîneke mezin, kesayeteke wer mezin çêbû. Ew qezencik bû bo Kurda jî bo gelê mintiqe jî. Bi wefatê Mam Celal yanî xisareke mezin her keskî dît. Li ser wefatê Mam Celal işte li Başûr mesela gehiştin hevdi. Li Iraq hatin taziye, li Îran hatin taziye. Lazim e ew tek bi taziye nemînit. Yani piştî wê jî lazim e ew yekîtiya, ew biratiya berdewam bike. Pirsgirêkê ki heyîn bên çareserkirin, biratî be xurtkirin. A ki te daxwazkirin ew e. Ne tek di cenaze de merî bigihe hevdê û piştî wê jî dîsa merî wek xwe bike. Ew şaş e. Yanî çawa bi naskirinê Mam Celal heta wefetê Mam Celal me daîm elaqata xwe Mam Celal re pêş xist. Daîm yekîtiya ki Mam Celal Rêber Apo pêş xistî mabênê her di hereketa de mabênê gelê Kurd de em ê vê daîm esas wergirin. Em nehêlin ki hestê Mam Celal, daxwazî kedê Mam Celal wer zayîf bikevin. Em ê daîm li ser wî esasî kar bikin, em ê wana daha jî mestir bikin. Di alî me de dikanim veya bêjim, dikanim her kesik bi ve jî bawer bike. Daxwaziya min ew e ki ew xisarê ki bi wefatê Mam Celal çêbûyî her kesik bi mesûliyet nêzik bibe, mesûliyetê xwe bo Mam Celal pêk bîne li pêş dîroke, li pêş gelê Kurdistan, li pêş gelê Rojhilatê Navîn. Eger Mam Celal bo xwe mînak wergirin, çawa li gencbînê xwe heta wefatê xwe bo xwe rojeke jiyan nekir, di gelek zahmetiye de, tunebîne de, êşa de daîm xizmet kir bo gelê Kurd, bo gelê mintiqe. Her kesik jî eger wê esas wergire, işte him Mam Celal mezin dide jiyankirin, him jî xwe mezin dide jiyankirin.